Ji bernameya huner ev dem û hemû demên we xweş bin gelî temaşevanên hêja, gelî bînerên ezîz. Belê bi bernameyeke din, bi bernameyeke din a hunerê dîsa em bi hev re ne, em ê dîsa vê bernameyê berê xwe bidin çand û hunera kurdî, em ê berê xwe bidin deng û rengê kurdî, em ê berê xwe bidin gotin û awazê kurdî. Di vê bernameyê de bernameyeke gelekî em bêjin rengîn û dewlemend em ê hewl bidin pêşkêş bikin û raberî we bikin. Ji bo vê yekê dîsa mêvanên me yên gelek qedir, gelek hêja hene, komeke geleke rengîn, geleke xwedî taybetmendiyên hunerî di vê bernameyê de wê bi me re bin. Em ê yek bi yek hevalên xwe bidin naskirin, kar û xebatên wan hinekî ji nêz ve nas bikin û em ê hinekî jî guhê xwe bidin deng û awaza wa. Koma Sîdeng Kayder îro bi me re ye. Em ê ewilê bi xêrhatina hevalên xwe bikin û piştre jî em ê dest bi gotin û awazê bikin. Ewilê em ê ji hevala Sakîne dest pê bikin. Em ê bêjin tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Çawa ne rewşa we baş e? Baş im spas, hûn jî baş in? Gelek spas, em jî baş in. Her wiha hevalê Sîdar tu jî bi xêr hatî, ser çavan hatî. Nav xêrê de bin spas dikin. Her hebî. Û hevalê Yusuf tu jî bi xêr hatî, ser çavan. Sax bî spas dikim. Û dîza hevala Nerîman tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Spas dikim, sax bî. Em ê ewilê hinekî behsa komê bikin. Wê heval Sîdar bila ji me re behsa koma Sîdeng bike. Sîdeng Kayder çawa ava bû û ji kengê ava bû, kar û xebatên hunerî çawa hatin destpêkirin û îro kar û xebatên wan yên hunerî di çi asê de ne, çi dikin? Hinekî ji me re behs bike, piştre jî em ê stranekê guhdarî bikin, piştre jî em ê hevalên xwe hinekî din ji nêz ve nas bikin. Belê. Ez bi serî de bêjim ji bo wek serî de we got fikr û ramanê xwe anî ser ziman ez ji bo wê spas dikim. Her hebin. Ji bo bernameyê jî we derfet da me ji bo wê jî gelek spas dikin. Em jî spas dikin. Mala we jî ava. Serî de ez navê min Sîdar wek we got. Ez endamê koma Sîdeng Kayder. Kayder Sîdeng, koma Sîdeng di nav saziya Kayderê du sal berê hat avakirin. Wek ez bi serî de behsa Kayderê ez bikim. Komela Kayderê yanî saziya Kayderê sala 1990 li Stenbolê hatiye avakirin. Çar navçeyên Çewlikê navçeyekî Elazığê, Elazîzê hatiye avakirin. Çar heb em bêjin navçe yê Çewlikê hebkî jî a Elazîzê. Lê Kayder ne heremî nemaye bûye saziyekî netewî. Ez bi xwe ji Qersê me hevalên me heremên din jî di nav Kayderê de cî digirin. Dikarin çand û hunera kurdî jiyana xwe berdewam bikin di nav Kayderê de, di nav saziyê de. Sîdeng di nav Kayderê de em bêjin kargehên muzîkê çêdibin. Kargeha em bêjin erbanê, kargeha dengbêjiyê, perwerdehiya ziman, zimanê kurdî di nav Kayderê tên perwerdekirin. Koroya zarokan di nav Kayderê de çêdibin, em bêjin tiyatro, tiyatro evîna welat. Ev kar û xebatên hunerî û çandî hûn kurdî pêş dixin di nava Kayderê de ne wisa? Belê, zêdetir bi kurdî, em bêjin perwerdehiya kurdî û perwerdehiya zazakî jî di nav Kayderê de tên didin. Ew her kargehekî hevalekî hatin gel hev em bi koma Sîdeng me du sal berê Berê ne wisa. Sal berê me ava kir û em dixwazin çand û hunera kurdî, stranên kurdî yê ku otantîk, yê ku klasîk em dixwazin niha bidin berdewamkirin, bigihînin nixşên nûjen. Belê. Koma Sîdeng çend kes in û em bêjin çawa hatin cem hev, têkiliyek çawa çêbû û we pêdiviyek çawa dît hûn dest pê wek komê bikin û dest bi xebatên bi vî rengê bikin an jî em bêjin muzîka klasîk a kurdî bi çi fikrê derket pêş hûn derxin meydanê û an jî hûn çi lê zêde dikin, çi amûrên nû lê zêde dikin derxin pêş û îro îcra bikin di nava çanda kurdî de? Niha li Kayderê me her yekî me em di nav karekî de bûn, di nav Kayderê di nav beşekî de bûn. Yani me. Ez cara yekem hatim Kayderê, min Kayder nas kir. Dixwastin karek dengbêjiyê pêk bînin. Eleqeya min û kilamên dengbêjî hebûn û ez hatim Kayderê ez gelek kêfxweş bûm. Cihekî aha dît ji Stenbolê. Belê. Wisa min dest pê Kayderê kir, dest bi karê li nav Kayderê kir. Paşê min hevala li nav Kayderê nas dikir. Her hevalekî me jî wisa yanî hinek heval hatin kargehên em bêjin erbanê hev dîtin. Hinek heval hatin em bêjin kargeha tiyatrê hev nas kirin. Wisa nasîna me çêbû û me dest pê kir. Ji aliyê klasîkan, aliyê stranbêjiya kurdî jî em bêjin ew kilamên stranên kevnar aniha asîmîlasyonek li ser çanda kurdî pêk tê. Em wiya dibînin ji bo wî em dixwazin em ber xwe ji dijî ew asîmîlasyonê bidin û ev stranên kurdî yê kevnar em bînin ser ziman. Sihet xweş. Te got eleqeya me ya dengbêjiyê heye? Belê. Nixwe ji wê eleqeyê em ê guhdarî dengbêjiyekê bikin. Ser serê min. Û piştre jî em ê binêrin ka deng û awaza Sîdeng wê çi rengîniyê bide bernameya huner. Hasan Hasan hayran dilê Em ê malê barkinen li zozanê jorê Cem Reza Eger Reza ji me pirsî bi min asê xaso Qelenda melûlê wasê. Hasan Hasan heyran zozanê jorê û heta vira Gidê divê xwîna sor rijaye û ser kevira Wela heta Hesenikê min e bê xwayê Ez nabêm bira melûlê wasê. Hasan Hasan hayran me muradê Leme leme Gidî dibe kêlek wano Ez bextê te me Gidî tu yê Hesenîkê min derbas kî Li ava çema Gidî divê wez kefîlê No heqê te me melûlê wasî. Ez çûm derî dadaye delalê nermo nelmare. Ez çûm derî dadaye ser sînga zeryê çelinalê. Haw nerme nerme û nerme delalê nermo nelmale. Haw nerme nerme û nerme ser sînga zeryê çelinalê. Haw nerme nerme û nerme delalê nermo nelmale. Haw nerme nerme û nerme ser sînga zeryê çelinalê. Wey bijî siheta we xweş deng û dilê we sax dengê te jî li dinê û hevalê Sîdar mala te ava. Em ê ji hevalên xwe yên din bidomînin me tenê hinekî sohbet kir bi hevalê Sîdar re em ê hevala Sakîne jî nas bikin rêwiya te rêwîtiya te ya hunerê çawa dest pê kir nasîna te ya em bêjin komasî deng û qayder û te çawa dest pê kir û ji tu ji ku hatî dinyayê tu çawa hatî Stenbolê tu karî hinekî Spas. Ez li Sêvasê hatima dinya. Heta 16 saliya xwe ez li Sêvasê mezûn bûm. Belê. Piştre ez hatim Stenbolê. Li Stenbolê işte kar, bar, xwendin felan bevan. Demekê dirêj ez xebitîm. Le li malê me her tim muzîk hebû. Bavê min stran digot. Diya min şîn bi kurdî digot lê li malê me Hûn bi eslê xwe jî ji Sêwasê ne ne? Erê. Na em li Maletê hatine. Ji Maletê hûn çûne Sêwasê? Erê. Ez yani bavê min li Sêwasê hatiye dinyayê lê Belê. Bavê yani kalka min li Maletê hatine dinyayê. Belê. Demek ki dûr nîne Kalikê te yani. ew ji Maletê çûne Sêwasê? Erê. Belê. İşte müzik her tim hebû. Niha jî koma sî deng de hûn dewam dikin. Erê. Bijî sihet xweş. Ez li nav karbarê xwe min ji bo xwe rîtîm pir bi kêfe min dihat. Belê. Dest bi erbaniyê kir. Hevalê me li kursê işte li koma me hevalê Doğan heye. Belê. Ev got em ê li Kayderê komek ava bikin. Dikarî varî wîsa dest pê kir. Kayder wîsa Belê belê. Derket yanî ez hatim kêf. Baş e mala te Dest bi eve kir yanî. Yanî hevalên me hemû qay derê bi hev dîtine û dest bi kar kirine. Ji wê derê ji xwe kom jî derketiye. Min ew fêm kir. Baş e gelek spas û ji bo tu jî îro hatî beşdarî bernameya me bûyî. Em hevalê Ûsif jî nas bikin. Hevalê Ûsif tu jî bi xêr hatî, serçavan hatî. Em te jî nas bikin heyran. Ji bona bernameyê vera jî pir spas dikin. Heval Baran Bozel me daniyê ji ziman hesabî spas dikin, ji hêra jî spas dikin. Qey derveka Sîdar ji xwe tevî jî behs kir ji xwe ê navê Qayderê. Behsa xwe bike, tu çawa tevlî bûyî? Em çawa hevdî bûn? Berê rastî em dibêjin dernek, ka dernek çi ye? Em dê berê de dernek digo ya tazeyek çêbe ka em werin çaykê we hûn rûnin em fatêkî bixwînin em dibên derê. Kiya min got viya çi ye dernekî? Heft sal berê bû ez hatim Kadıköyê bû cî wan. Belê. Hevalkê min min anî ez çûm min dî ya viya dernekî pir zêde balkeş e Allah Allah. Min got pirtûk heye, stran heye, zarok heye, jin hene, mêr hene, her her kesî hene tevatine cîk kom bûne. Salkî du sal, sê sal berê hîn hêdî hêdî teval tev jî hatin. Yekî me Qarsî ye, yekî me Erzurumê ye, yekî ye Bîngölê ye, yekî me jî Axlilî ye. Amedê jî. Hene. Tevahiya Kurdistanê were wê derê kesin. Erê erê em pênc mêrin pênc jî jên in. Deh kesin. Em tawe hatin berhev. Qey derviya yani ji me re pêşkeş kir em zêde jî ji ya êra jî spas dikin. Sîdeng jî du sal berê hat ava kirin. Em stranê xwe belka ji xwe sîdar jî bas kir. Em dibên stranê xwe yan zimanê xwe çandê tunerê xwe bidin zarokan hîndî em hatine 30 salê 35 sal em hê jî em ê herin dibêjin. Em dibin herin kîjan alî Kurdistanê jî em bêjin dengê xwe jî bêjin. û gava zarok jî tên derneke jî em jê re jî em sazê nîşan didin, defê jî nîşan didin, em strana jî dibêjin. Îk stranê me ê zaroka bijî zimanê Kurdî bû. Belê. Biya bû. Ez ez dîsa dibêjim yani ji we re jî spas dikim bûnanê bernameyê xwe. Em jî spas dikin her her. Serçava re. Heval Nerîman em te jî nas bikin tu jî bi xêr hatî serçavan hatî. Nav xêrê da be saxbê. Ez jî Agirî hatime dinê û pênc sal e Stenbolê me. Du sal e nav Koma Sîden Kayderê me. Ji bo çand û hunera Kurdî bû bo zimanê Kurdî, zimanê zikmakî ez ji nav Kayderê û nav Sîdengê da me. Ji bo wî jî pir serbilind û pir kêfxweş im. Û em jî bi hebûna te û bi kar û xebatên te kêfxweş û serbilind in. Em ê stranek din guhdarî bikin, piştre em ê hinekî din li ser komê sohbet bikin, li ser kar û barê we sohbet bikin. Ava gundê meşkûtê lê hayna rawna rawna ra Ava gundê meşkûtê lê keçkê yema tenzere Ava gurzê gihê dê lê hayna rawna rawna ra Ava gurzê gihê dê lê keçkê yema tenzere. Bêhna kawa min jê tê lê hayna naw na naw na na Bêhna kawa min jê tê lê keçkê yeman tenzere Bêhna kawa min jê tê lê hayna naw na naw na na Bêhna kawa min jê tê lê keçkê yeman tenzere. Zêrala enya xwe daye lê hay na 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 Zêrala enya xwe daye lê keçke yeman tenzere Hasbeye tavê daye lê hay na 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 Hasbeye tavê daye lê keçke yeman tenzere. Keç meyrokê meyrokê lê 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 meyro Şêrînê ji mamokê gewro rindê. Şal kişîne lo dadim ber xwe. Taynim naynim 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 şal hişînokê. Taynim naynim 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 xort xapînokê. Taynim naynim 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 şal hişînokê. Taynim naynim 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 xort xapînokê. Wey bijî, siheta we xweş. Bi rastî jî karekî xweş û baş hûn dikin. Em hinekî jî behsa hedef û armancê we bikin. Wextê ku we kom ava kir, we çi hedef dikir, we çi dixwest, we digot mesela wek mîsyon we ji we re çi diyar kir heval Sîdar wek Niha bi rastî yek ji pêşengê komê. Bi rastî gere em bêjin koma me em hemû ne muzîkjen bûn. Belê. Yani hevalên ku ketin nav komê temam ne muzîkjen in. Tenê hevalek konservatuar xwendiye, qenandiye. Ez ji apê xwe muzîkê perwerde bûm yanî bi şagirtî. Hevalên me hinek karê wan cuda cuda ne yanî cuda cuda kar dikin. Li nav komê de jî muzîkê didomînin. Lê em me bi amatoriyê dest pê kir. Em dixwazin bigihînin bi awayekî profesyonalî bi profesyonelî karê xwe pêk bînin. Niha vê gavê em zêdetir konsert di nav kayderê çêdibin em bêjin diçin konserta çêdikin. Em daxwaziyekî me heye em dixwazin qeyd hildin stranê xwe qeyd bikin û bi wan re klîp em pê re çêkin. Bêhtir kar û xebatê we li ser klasîka kurdî ye gelo an besteyên nû, stranên nû jî hûn dixebitin an? Ne tenê klasîk, bi taybetî ez li ser stranê Nava komê de tenê klasîzmê diparêzî. Hevalên din nûjenî. Hevalên me stranên nûjen jî hez dikin û dixwazin stranên nûjen jî bêjin. Belê. Yanî Em dixwazin stranê nûjen jî tabii em çêkin. Belê. Tenê ez hinekî alî hinekî Tu hinekî klasîzmê diparêzî. Belê. Ew paşdamayîn me pêş de dibe. Em wê bawer dikin. Hevalê Ûsiv û hevalê Nerîman li ser vê mijarê ku hûn bibêjin wek hedef û armancên we yên komê hûn tevlî bûyîn, hûn dixwazin pêk bên an jî hûn hewl didin pêk bînin cihê ku heval Sîdar jê hiştî heye ne gelo? Belê belê xebatê me pir zêde zor e. Tê me heye ê tekstîlê ê înşaetê jî hene ê ceryanê jî hene. Belê. Tev karê wan jî ne yek in. Mamoste jî hene, ê înşaatê jî hene. Teva ê dayik jî hene, bav jî hene. Ê zaroka wan jî tevê zarok jî tên mesela. Çalışmaya me jî tev tên. Karekî zor e, karekî zêde girîng e jî. Viya wê de sînek du sal bûye Hatên heta virê em bawer in em dibên du sal sê sal şûnda jî em ê dîsa Sîdar belkî dibe ez tenê muzika klasika ê Kurda dibêjim bêjin. Ne tenê em jî em jî tev jî dibêjin ama ew bêhtir diparêze. Erê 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 klasîk parêze ew. Aynî wisa ye. Aynî wisa ye. Em zimanê xwe û stranê xwe jî em ê Hêdî dî bibin ji biyalî jî û em dibên du sal sê sal jî hem em zanibin hem xwe bidin ev kê û zikê dernekê jî zarok jî tên em bi rastî em dibên zarok jî bira zimanê kurdî jî hîn bibin hem zazakî jî û kurdî jî em stran jî bêjin ki jê re bira stranê me zanibin gerçekten pir zanibin û dernekê me jî her salê böreka Kurda festîvalê wî çêdike her sal û şeva gihan jî çêdike her sal. Yanî hezar sal belê jî berê jî bû çawa bû hezar sal jî em derbas bin herin eynî dîsa her sal em vana jî awa dikin. Belê wekî din em ê hinekî jî behsa kar û barên taybet bikin. Yanî koma sêdeng niha karên ku li pêşiya we hene hûn bikin hene an na mesela hûn li ser. Stranên nû dixebitin, kîjan stranê hûn dixwazin bikin û tomar bikin wek koma Sîdeng raberî miletê xwe bikin. Kar û barên nû yên pêşiya we çi ne, hûn dixwazin çi bikin an jî program û projeyên pêşiya we hene an na, em hinekî guhdarî wan jî bikin, piştre jî em ber bi dawiyê ve biçin, zêde jî qewlê me nema. Yanî zêdetir em dixwazin ev stranên di nav gel de hene lê derneketine pêşwazî, em dixwazin wan bibînin û derxin yanî bin axê em derxin ser axê. Belê. Vê meha pêşiya me em dixwazin konsertekê em çêbikin. Konsertekê me ê çêbibe. Li ku ê çêbe? Li Stenbolê Ataşehirê ez bawer im Ataşehirê em ê çêbikin. Ataşehirê 26 mehê de ye. Baş e serkeftin ji we re. Wekî din projeyên din yên taybet hene li ser muzîka klasîk an jî lêkolîneke we heye gelo? Hevalê Sîdar got em dixwazin Di nava civakê de stranên nehatine gotin an jî hinekî veşartî mane an jî hinekî şûnde mane. Lêkolîneke taybet we li ser van tişta heye an nîne? Helbet hene di nav civata di nav kayderê de jî gelek tişt hene derneketine ser ewkê. Wek wek sazî wek dernek jî hûn li ser van tişta dixebitin yanî ji xeynî komê li ser kar û barê çand û hunerî dixebitin yanî van lêkolîna dikin. Ew jî pêşniyara ji we re dikin tişta ku min fêm kir. Bijî sihet xweş. Em ê straneke din dengbêjî ji te guhdarî bikin wê çaxê. Hîn me bername neqedandiye em dengbêjiyeke din guhdarî bikin. Delê elê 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 dînê mele hafê sînekê ha sînekê mele hafê sînekê ha sînekê Detirabe evê sibê qolê zêra bide ber belekê weylê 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 Wî torinê ewezê terka çav biriyê te belek nadim heya ser rihê me peya nebe qasidê vêlê vê felekê li min li min li min li min li min li min li min. Delê elê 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 dînê De tu rabe xano virda kanî parkê De tu rabe 33 gulya ser enya geverda 33 warkê li min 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 33 gulya ser enya geverda 33 warkê Ez ê kerba te birînarim birînê dilê min birînê salanê De tu xasekê keleka mirûnê birînê dilê mevdanê Xwedê Ruhê sîrê çavê xwe derman ke li min were li min li min li min li min li min li min li min. Wey bijî deng li dinê siheta te xweş gelek spas. Bi rastî jî ew qirika dengbêjiyê bi te re heye hevalê Sîdar hem ew qirika orjînal ya kurdî ya kurdewar ew qirika resen a çiyayî bi te re heye. Serkeftin em hêvî dikin ew xwestek û daxwaza te ya klasîzmê û dengbêjiyê Derkeve lotkeya herî jûr di vî warî de jî em te pîroz dikin. Gelek spas. Zêde jî wextê me nema heke wext ma em ê straneke din guhdarî bikin lê ji berî ku em biqedînin. Hevalên me daxwaz û hêviyên we ji bo civakê, ji bo pêşerojê û ji bo em bêjin hunerhezan, ji bo kurdîhezan çi ne? Yek bi yek em dixwazin daxwaz û hêviyên we bigirin, piştre jî em ê ber bi dawiyê ve biçin. Heval Nerîman em ji te dest pê bikin. Em tên dawiyê hêdî hêdî. Hêvî û daxwazên te yên dawiyê ji bo me çi ne gelo? Dixwazî çi bêjî herî dawî? Ji bo Sîdên Kayderê û serkeftin dixwazim ji bo hewayî em dişixulin. Ji we re jî spasiyê xwe dişînim. Em jî ji bo we spas dikin mala we ava. Hevalê Yûsif û peyamên te yê dawiyê, daxwazên te, hêviyên te ji bo me çi ne? Ji bo temaşevanên me çi ne? Em dixwazin te jî guhdarî bikin. Ji bona spasî vedikim ji bona bernamayê vera. Em dibêjin belkî em ê 50 sal em ê dîsa jiyanê xwe berdam bikin. Belkî 40 sal, belkî 5 sal. Em ne belî ama em heta herin em ê stranê xwe bêjin. Em ê her derî da bêjin. Mamoste Îsmaîl hebû. Yani ji min re jî digot digot mîrov derencekî de diçe dibê basamaxê wî jî ê pênca jî dibê çand û hunere digot. Ev ya gerek yani însan bere verê en son jiyanê xwe de şestî salî be jî heftî salî be jî dibê baş e kî ez hatime vê gerdûnê ez hatime vê jiyanê xwe. Em jî em jî dênfsa dikin. Em em nasnameyê xwe her derî digerin. Sikê dernekê, sikê virê em her derî nasnameyê xwe jî digerin. Em ji bona we jî pir spas dikin. Em dibên bira mîrove mîrove me jî bira werin dernekê, bira zarokê xwe jî bînin. Bira werin em stranê xwe jî bînin bêjin, em zimanê xwe jî bêjin. Bijî, sihet xweş. Heval Sîdar, peyamên te yên dawiyê, hêvî û daxwazên te çi ne ji bo gelê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo stranbêj û dengbêj û muzîkjenan, ji bo hunerhezan? Serî de ez dibêjim em gere xwedî çand û hunera xwe derdikevin û serî de em xwedî zimanê xwe derbikevin û nifşên nûjen. Bê ziman jî huner nabe, divê ziman hebe heta huner hebe. Bi rastî ew e, gere nifşên nûjen jî bi zimanê xwe mezin bibin, bi çanda xwe mezin bibin. Em gere nifşên xwe nûjen bi zimanê xwe, çanda xwe, hunera xwe em mezin bikin. Hêviya min ew e. Hêviya me jî ew e heyran. Ku li ser navê me jî wê hêvî û daxwazê bikî. Belê. Em ji bo gelê xwe em aşitî û azadiyê dixwazin. Bijî, saet xweş. Gelek spas dikim ji bo we vê bernameyê. Heval Sakîne gotinên te yê dawiyê. Gelê xwe di aliyê hunerî çandê de pêş ve çûn û xwe di derketine hunerî çandê la hîn xurttir be, hîn em xwe di derkevin. Van salan daviyê de tişten baş tên çêkirin lê em dixwazin hîn pêş de bixin. Belê, belê. Hêkdîn erê azadî û eşitî hemû gelê xwe re. Belê em gelek spas dikin ji Koma Sîdeng Xeyder re îro bûn mêvanê me, mêvanê bernameya huner. Em yek bi yek spas dikin ji we re, kar û barê wan de serkeftinê ji we re dixwazin. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî vê bernameyê jî em hatin dawiyê. Wekî her dawî em dibêjin bi hêviya welatek serbixwe û azad, bi hêviya pêşerojek aram û geş, bi hêviya jiyanek şa û bextewar heta bernameyeke din di xêr û xweşiyê de bimînin bi xatirê we.